Mehmet Göktaş doğru haber. İntibayên Tufanul Ahrar. Roja şemî û yekşemiyê li navenda Kongreya Xalîçeya Stenbolê bi navê Tufanul Ahrar bi desteka Hereketa İnsan û Medeniyetê bi însiyatîfa Hamasê ve kongreyek mezin hat li darxistin. Ji seranserê cîhanê ji 6 welatan beşdarvan tevlî kongreyê bûn. Şiûr, hişmendî û qalîteya beşdarvanan tesîrek gelek mezin li ser min hişt, xwezî we jî bidiyana. Diasporaya Filistînê yanî muhacirên li derveyê Filistînê piştî heftê cotmehê rabûne ser piyan û qiyamê. Muhacirên derveyê Filistînê û yên hatine sirgûnkirin weka Filistîniyên li hundir bi hêz û birêxistin bûnin. Elhamdülillah em şahidiyek mühim li tiştekî mezin dikin. Filistîniyên li derveyê Filistînê hema bi temamî dibin Hamas. Ji ciwanan her yek ji bo tevlî tûgayên Qessamê bibin xweperwerde dikin. Ne weka îdarevanên welatên İslamê ne. Ev ciwanan ji bo Xezeyê hewlek mezin û xurt didin. Kesên ku ji Cezayirê hatibûn tesîrek mezin li ser konferansa Tufanul Ahrarê hiştin. Rengê xwedan konferansê. Beşdarvanên ku ji Morîtanya û Efrîkayê hatibûn di salonû konferansê de hema xwe nîşan didan. Di van du rojan de di gela xaftirên ferdî û kesane li ser mijarên hatibûn diyarkirin jî panel hat didarxistin. Pîrek ji zilaman zêdetir beşdarî konferansê bibûn. Salon bi piranî ji wan pêk dihat. Pîrekên ku xaftirên xwe pêşkeş dikirin gelek tesîrdar bûn. Xuya dibû ku duwarê zanist, ilm û çandê de xwe gelek pêşvexistibûn. Ji aliyekê ez gelek kêfxweş bûm, lê gelo li welatê me di vî warî de çend pîrekên me, çend keçên me hene. Ez wexta vê pirsê dikim gelek bi huzn û xemgîn dibim. Tiştekî din di konferansê de bala min kişand. Ji Tirkiyeyê gelek hindik kes beşdarî konferansê bûbûn. Wisatê xuya kirin ku hemû camîa dawetî vê konferansê nehatibûn kirin. Yan jî ew ê ji bo kesên ji derve hatibûn di têketinê de bi bazehmetî. Bi min re qenaetek wisa pêk tê. Hemleya herî mezin ji Xezê hatiye kirin. Lê wê siyonîzm ji teref însaniyetê ve, yanî ji dervê Xezê wê însaniyet siyonîzmê rezîl bike. Gerem diqqet bikin di tarîx û dîrokê de her tim wisa bûye. Wexta Yahûdî ji rê derdikevin, zilm û zordariyê dikin, Xwedê mislimanan li serê wan misallat nekiriye. Ji xeynê mislimanan misallatî serê wan kiriye. Îro jî rewş vê îstîqametê nîşan dide. Bi silav û duayan.